حەزیمە باەک لە پەنجەرە دکەڤاندر بگەڕە تەقینە دەریە ئۆدەیەکی تێ و بێرە بەرەوشا لەسەر دەستگەهی متبەخی ji dîwêr dişeqite zivrekê li xwe dixe paş re li qûn rûdine pisîk dibiste xwe dixe qul û qulozên zexîreyê li pencereyan peletar dibin yek bi yek digirin bêdengî li bendî qetera xwe me nalê dibêjim ma tiştên wiha jî çê dibin wê kaxizek ji ku sanadibe kê çi gû xwariye eval bendî me ne mimkûn e qedera min be dibe heriya navekî xwe negirtibe lewma beriya hemûyan ve be an belbî du nav bi hev re bibin kî zanibe ji van çend navan kîya û gû xwir xwesiya min dibêje tenê xwe tê erê tenê ew zanibe xem nake çimkî dilsoz e ji ti keseke din re nabêje eger ew tenê zanibe ji xwe ne mimkûn e keseke din zanibe lewma ez ê ji pişta xwe bidim xwedayê alemîn gere mere li benda qeniyata wî ve belbî wê çaxê mere karibe ji benda mayînê têr bibe carna zanebûn tuneye dibêjim hebe jî wê ev be bêdengî xwedê bi her tiştî zane lewma ev qas bêdeng e çimkî zanebûn vê dixwaze bêdengiyeke eseh qenebe gotineke di cîh de lewma şûrê bêdengiya xwedê her timoke nû hatibe seqaqirin dibiriqe ew qatûje dikare taseke avê di nêvîn re qut bike û ji her dû felqên tasê dilopeke av bi tenê be jî neniqute digot ew şêxê bavê min vê êvarê ew dû xwe hanîbû malê çû niha nelvire şikek xiste navbera me û çû bi min şêx tenê tiştek safî kir berdewamiya ji hevnebaweriyên me yanî wî jî qurmek li agirê me zêde kir guman ji dilopeke xwînê zindîtir e dilop dikare di cihê xwe de bisekine lê guman ew diherike fireh dide ber xwe aqê daşo xiramekê dihêle li dewsa xwe ji kebir siviktir çi hebe dihellîne misqaleke rimilk be jî namîne li nav wan bigoran gerkot dibe dunya şêx li serê odeka vê sibehê min bi şirtê dimand çong veda bavê min li teniştê herkes sar cengek herî ji me xwast çend perçe qaxiz û tasek av me danî ber qelemek ji ceba xwe derxist danî ser qaxizan kefa destê xwe danî ser bi ber bavê min de şand binivîs navî yek bi yek derbasî ser qaxizan bûn qelem mal hêlekê her navek bû topikek û paş re ketin nav girêkên heriyê ji vir û pê de her tişt ket hekmê elm li ser girêkan bû min nemin hêdî hêdî derbasî navavê bûn destmalek ji bêrîka şêr derket devê tasê nixwemat bi çend hilman li ser hat hûkirin bi îzna xwedê em ê çend kêliyê din rê li ber vê lihya gumanê bigirin got şêx ew kê ev şixulê hanê kiribe ew ê girêka wî navî biqelişe weke hinareke dawiya payîsê de tewkil xweda vegeriya ser bavê min tenê ez û tu em ê wî navî bibînin di dexlê te deme hecî bila nebe sebebê xwînê sos hecî vegeriya li her rûyê me yekê mêzand sos soza xwedayê alemîn e seyda dest dirêjî ku jê destmalê bû destmal hêdîka ji ser devê tasê şeqitî her dû seriyan bi çar cavan li hundirê tasê mêsandin du tilyên bavê min dirêjî nav avê bûn girêkeke devqelişî ji nav kişand herî herifand qaxiz vekir di cîh de qat kir
û cardin bi du tiliyan xiste ceba sakoyê xwe. Ji vir û pê de her tişt ket hekbê gumanê. Vedigerim mitbexê. Beroşa vê sibehê li qûn rûniştî hiltînim nav firaqoçikan. Pencereyan vedikim. Cêniyek goştê ji êvar de mayî datînim ber pisîkê. Dike mir re mir.